Belê teşerrufê bi hewatiya min ha nawe. Supasê dikem yanî ev heqîqete tiştekî em pê xweşhal bîm û gelek gelek keyfa min hat wekî biraderê te wekî we bên tearifê û şîkayê ku domyasîn dubare teşerrufê dikem û supasî hewa jî dikem xêrhanê jî bi we dikem wekî hîn hatîn hedêke bi çikatî bavê min ez dame ber feqatiyê Quranê. Yani emrê min 8 sal 9 sal bî. Dana ber feqatê mühim. Mala Yasin bî şêraneyê bî. Belki tu zanî gundê şêrane nêzîkî hewaya berê gorê. Hata nigme çend sala kama mühim min nekî xwend min gelek nexwend yani çima çikol vira. Bes ew xwendê min xwendî min başî xwend yani. Min Kur'an nekî xetim kir û Min kitêbeke du xwendin ziyete ne. Piştî hingî wextê mala Yasîn Neqil bê nigme 58ê li ve meha bû eskeriyê. 58ê molî do min sû hefteyek. Êk sû çilo yani. Çimkî çima eskeriyê birayê min jî esker bî mî ser sû hefteyê yani em diaxivîn. Min salek du kirin, min zanî nava binivîsim îltihaq bî cindî xayî bî zêde ne. Xwendin nebî hingî. Ez bîme cindiya û wextê do derkevim hîn wenekî amir siriyê me gotî tetawuê bike. Min tetawuê kir. Heya me pê çi ez bîme nayv urî urî hîn heftê 63 bîme urîfê cêşê min fîlar kir. Hereka Kodî dest pê kir. Vê dihûkê em dêra berranî bi tu zanî dêra berranî kî ye. Me eskerê me mendan cisê mendan neqelibî hate dêra berranî. Wê rê ez û yekê berewarî digotî Elî Pîrmûs em harib bên. Çine nav bawê Esed Xûşevî edim bî û çine wê dikê rojekê duwamayîn gote min za esker û kema here mal rîne xwarê Gelekî da girtin gotin ne wala heke tu hêre tiveng nede min dê bixwe çim ade kodî yanî wesa. Dirist e yanî bime cimetê. El mühim esad me Amêdiyê devera Amêdiyê devera me ye. Gundê Sergelî nêzîkî Amêdiye. Çimkî em piyo têne Amêdiyê û rojê zivrê neve. Hindo nêzîk e. Sidqî Hey Şaban tivengek do min piştî heft rojo ez bîme pêşmerge. Ez şeş heyva mam heta heyva heftê ez bîme ame me ferzekê başê baş cephê dervara Amêdiyê. Min û êkê dî digote Erîf Cebarî Spîndarî bî me tenê fîlor kirbî. Hekê dî hemî ew pîremê bî ser qolên me yanî ew biraderê dikevin û herekevnî dest pê kirbî. Elmuhîm Mola Hecî Şaban jî rastî wextê cepha devera Amêdiyê 470 û tiştek wisa pêşmerge te tê dabî. Dilê şakin gehişte wê dirêkê xîlafatê 64 64 dest pê kir. Ti 64 dest pê kirî Cemaet hatin û çûn û mekteb siyasî çû Îranê. Kodrek du çûbîne zalê, nizam zalê kî ye, gotî hudse hudê Îranê ye zalê. Vêrê gelê Îbrahîm Ehmed dît bî, namek da bî vê wekî vê give dibînim ew nav nivîsî bî bi xetiye de bî, yanî bi destî hat bî nivîsîn. Sidqî êkê dî bû dixwend, ez ê ev şehîd heke ez ê xelat nebim, ev şehîde bî ew ê wegêtî. Çimkî hingî wî seva sî bi tazde bî, xwendin geleka kêm bî mamosta hingî, xwendina kêm bî. Gotî du nehiyeteyên Kanî Masê û bêbû ya nifnêr we ya name da nivîsî bî, gotî heke bi şên mihalê bikin, gotî ev du nehiye cê hikûmeta Iraqê ne çi tê yanî. Dest pê kir bî xilafat çêbîn û çêbîn heta bîya 66ê Elî Esker û cemaetek hatine devera Amêdiyê em bêne dêr û kana hane dikê kabra dît û rîne xwarê wê şevê wala spêdê gote me rabin herin. Mane xelkê bajêr taban her me şirazatir bî xelkê gunda yanî Sidqî Ku xelkê Umêdiyê bi xwe bî û eleqatê tî berî hereke dest pê ket wekî new'a fîlorî ew heyveke du hat bî derve yanî teqrîben saleke yanî ê qaçax bî sidqî minteqê. Ev heta hereke çê bî muhîm welê hat wekî herke. Mesela xîlafata me ne zanî ka çi mewzû çi ye û çi niye. Hema me hin zanî got la hewle qesebe ne got mekteb siyasî gel Mela Mistefa Êlêk teftîn ê çûne Îranê hindekê dît hilbijartîn. Seîdê Mistefa Seîd Axa Momê Sidqî gote ev yekî şoneyê biya endamê mektebê nizam çi yanî ev sohbeta hon ne wicûdê. Û ev sohbeta xewn yanî mezin bî. Tetawur kir, tetawur kir heta 66ê lêk negirt yanî. Çi roja paştir bî xirabtir lê hat. Xîlafa çêbîn mobayna to heta lakê Sidqî çû nike ez het xwe şevîno bawariya ez û biraderekî dîger çûn got ew sohbet bikir bî jî hatî neve yanî bî me te roj bi rojê xîlaf mezin bî. Heta 66ê minteqa Suwana Mam Celal gel hindeka hata Bekreco bî kîrê bî minteqê. Vêrê jî me Amêdiyê, wêrê jî gel Sidqî Hej Şaban nêzîkî heftê heştê pêşmergeyeka hatin, em hatin Amêdiyê Elî Eskerî em dewaba wêrê bîn yanî. Şevekê me wîne dikê piştî hatine Qor Qorava. Hatine Qor Qorava Dirîseyekî maleyî çi têlî bo bê dirîs, bo pîrê vî dirîs şo devê melûm. Wêrê gelekê dî hatine kuştin rêkê de. Çimke motên rêk trombêl hane xwarê cimatê remî me kir ew hedî hane kuştin. Mîm ku diş em du sala mayne qar qarava sala siyê me qer bire bêbodê. Bêbodê me qer ray vekir em çûyne bêbodê. Hadîsek çêbî dihûkê biraderekî xelkê gundo bî sêkekê lê kevtin êkê kuşt. Cimatê ez Amêdê seheb kir me dihûk. Ez bîme berpirsê miqerê Duhok. 40 pêşmergeyê me Duhok dihabê. Ate bîne wê dirikê heyvekê du sake heyve moyn elî eskerî gotî xwe dirist kin dê miqerekê beyne Sêmêlê. Sêmêlê. Wala rijo poştine poşti ew Hesen Evdirehman hezar rehmet ser gûroyî bin. Nêzîkî 45 pêşmergeya ku dona gel gota min tu Mihemed Elî Kebî mielim bî bo min rê gota min kaka Muhsin dê tu Mihemed Elî mîn hêdirkî heyvekê heta tertîbatê tu dirist ken poş dê tu heye be. Amoyne wê dirkê heyvekê dirist heta Hesen Abdurrahman cihê xwe girtî û pêşmergeyê iltihaqê pê kirî filan bêvan yanî xelas bîn em zorêkin hatine bi Dihokê. Moyne Dihokê Gotibên me qerekê dijî zon bena mêristekê kîrê mical nekeftê. Elmuhim min qere reîsî kefte qar qorava û bingehê li cina mehellî dêr dihûkê bî û min qerek sêmêl hata vekin êgî bê bodê. Mamosta navê me jî her Hizba Demokratê Kurdistan bî yanî. Ne me em Celalî nebî henge Celalî belê Hizb her Demokratê Kurdistan. Hebî heta sala heftê be 19 hudurê de dan wez'ê me gelek nexweş bî. Ekseriya cimatê hatîn û çûyn û nêzîkî em nehdeheka çûyne Bexda. Sedîq Elî û Ehmed Mehmûd Goran û Necmedîn û hindekî dî muhîm Ehmed Ereb û Hemîd Sûrî hingî mesûlê am bîyê me. Tu Hemîd Sûrî dît bî? Hemîd Sûrî mesûlê Dihûkê yê am bî. Wextê em çûne Bexda em wê nevê dirikê gotê Îdrîs Barzanî rehmeta Xwedê sebît gotê hatiye mala Îbrahîm Ehmed. Eva teqrîben çor pênc heyvek çûn yanî. Gotê hatiye mala Îbrahîm Ehmed, Îbrahîm Ehmed caba mekteb siyasî firêkê çûne wêrê. Em hîmayetên em he çi eda du endamên mekteb siyasî çin hema em ê gel çîn. Em 13 kesên. 11 soran in, Mesûlê me nike jî bîra min tune vê sabaha xelkê Kosincaq bê. Û Mehmûd Edû ez Necmedînê Koreyî em tune xelkê Behedînî ew ê dê bîn mektebê. Çûna Hebaniyê di çawa pê kên û çawa pêk nuhên Muhîm Îbrahîm Hemed gotê Îdrîsî gotê tu wê Celal Talabanî bête Hecî Îmran gel bavê min rîn te xwarê û Do mewzuê sed keno eke nebît dê zehmet me hemiya kevît vêk ra dê pêş bê. Wextê gel mekteb siyasî axiftî mekteb siyasî komîyek Hebanyê kir. Em çûne Hebanyê. Komîyek Hebanyê kir ca me tu jî zanî ew tiştê mekteb siyasî em pêşmerge nizanê ka çi got çi negot. Mîm em hatî dev careka dî şara Filistîn Mekteb siyasî roja paştir komînye kurdî kire ve mektebê. Bi komînê Hizb Demokratê Kurdistan kire Hizb Sewrê Kurdistanê. Belke te mala motora gulê bibît. Mala motor berê wextê hizbê tard kiribê. Tard û fasıl kiribê. Wextê kiriye Hizb Sewrê Kurdistanê roja paştir Hizb Sewrê Kurdistanê helkê cara kurdî kire bi Hizb Demokratê Kurdistan. Yanî xîlalê sê roja navê Hizbê Guhorî û cara ku diyar dike hatine ve Mam Celal hata Hecî Emran. Em çend kesa gel hatine yanî. Gote me ewêt eskerî hey, îade keneve, muameleyet xwe dirist ken, kê îna ne îna dê zivir neve. Wela cemaete gote şikra min erê min Hesenê înay. Wela gozê min ke gote min ez benê te muamele dirist ken min gote belê. Got sibehê dê çe nav pirda niksamî şengarî dê muamele xwe tewqe key û dê çi îltihaqê bi heda xwe key. Dê sê heyva mînê wela aha hûl min kir he. Gotî sê heyva dê mînê heke wezayeta yê baş nebît got dê zivrî careka dê heye fêr he. Dê heye bi def min. Gotê baş e. Wela bê em xilas bîn, me hatibû nav sipir de Samî Şengalî kîtab min tewqî kir, xwe me gir destê lê tu gir destê çêtir bizanî. Fewca min êrî ki min îltihaq kir, ez Elîfiyê bî me reis Eref wahda yanî nav zabit me çûtin herbê. Du neyv zabitê ceşî Iraqê teyên ê ketebe yek herbî yanî ew ê herbî ekserî ew in nexwanevan yanî yê din jî xwe dan şehada min ew Ekserî qelema şol dikin, qelem suya û qelem fewco. Em muayene dikin, sê sala ez ne ne zivirî me ve. Me aşê min bîne 38 dîna. Hizbê 5 dîna dana min jo. Min jî got çima ji bo cakayê çima heşê min re. Û mala xizmê min jî Bexda bê. Çend îcaze min stand va netuye bê me gundî. Segerî netuye bê me. 17 sal ez gundê Segerî mezin debî me. Hûn pêşmerge û horib û eskerî. Ulan çûyîne Bexda, hatîne ve sala siyê Amisiriyê me xelkê Mîsir bi gazî min kir gote me bo te bê min gote gudê îcazê deme te ew ku te min aşwer girt û here neziviriye ve. Min ji te bo çi sîdê gotê dê şer dest pê ket. Ser da dikete ên vê dike tehemilê nakin. Gotê gel te ma aslan îcaze deme te here gotê belê. Wala bi îcaze da min û bilê manekê min aşê xwe jî bîstan û hema ez hatim îcaze wergirt û nez dewrî me ve. Ev sala 73 ser 74ê. Em mayîne mal du sala siya em mayîn heftê heftê min xêzan pêkîne şnîka. Heftê heftê. Bidayeta evê dî wez'ê min herî nexweş bî. Yanî ew Îttîhat Wetenî min ve nebî. Heke çima me diyê min midîrê emna Saddam gazî min kir çûme wêrê hingî îlaqetê min gel Nasir Begê taybet hebîn. Tu Nasir Begê niyasî baş. Nasir Beg Meclis Wetenî bî îlaqetê dî gel hikûmetê quwet bîn. Ez û Nasir Beg wextê xwe de pêşmergatiyê Vêg rabî. Xwest be dewrekê qediş be yek û du dî. Wala çima dê ke miqedim İbrahîmekî vêg ev ez te dibînim wesa. Zabita kêrê bîne gote min Seyid Mihsin gote belê gote eko teqrîr cayên elêk ente min İttihad el Wetenî. Ine gote Seyidî Allah ya'lem. Hani İttihad Wetenî ew Kurdî wes. Zabita kêrê bî destê xwe li dîwarê da gote min tehlif xwe da Allah in destê xwe li dîwarê da. Min dey nekirê. Wala midûrê emnê eciz bê gote zabitê hilo derkeve. Zabit ecme ke dosta min lê bî. Derkeve de gote min ez îzbaz zanim tu Îttîhad Wetenî. Bes got me belgename resmî ser te niye. Got dê kê dibê mala min Hesen ho kire hew kire. Pir navê malatiye jî mamosta gelek bidê. Xelkê min jî malatiya min hema ev e bî. Min erebiya ka law zanî neh sala min eskerî kirdê. Du fetra û piştengê jî Quranê jî ez dike jî ez gelek hetê dikem. Navê malatiya min jî hebî min malatiya gundî dikir yanî çi resmiyat nebîn. Hema ez malaya gundî bîm û bi xêra xwe min dikir. Gote min bes bedaxa we erebî gote min got madem ente gerayê bi Nasir be ki meale. Min jî gote teşekur sêdî. Em zivîn hatine ve mîm dewrê 20 83 cemaetê gelek şom hane kirin û kobrayek hat gota min li qaqabza te hatê îşaret mîm te bigirin ber. Min biradê partiya jî me gel eleqetê gel boş gel hindeka hebîn. Mühim me sohbet kir roja paşte gota min xwe hazir kir cemaetê wala Pênc şeş pêşmergeyekê di mirovên me gel min hatin. Em çûne gundekî Bêşîrê min ez kîriya gundekî bi nav Bawariya. Em mayîne wê dirikê. Em fetrekê baş mayîne wê rê. Taybet çend heyveka. Bes comêra manê eyb e zelam dirayê biket. Ne îhana min kir, na xwe ne kar ne xweş negota min. Hemû ez birim û çi pirsiyarê dê min nekir. Wextê xwe de aîle wan wextê totan gundî Segerî dev Sivgû to da mala me. Ew hinda biraderê ame me fezan gota li cem mehellî wan gotê mala Mihsin Berçê girtiye. Gotê po cemaetê Îttîhat Wetan ya û xelkê şikatê kê gotê ne. Gotê wesa wayî girtî çimkî gotê em çîne mala wî naneke dixwayîn. Rastî jî wez'ê min gundî bi gelekî berfireh bî. Ratibê min 60 dînar yanî teqaeda hikûmetê mudê min e çi hebî têrê. Bazê xwe heye, xaniyê xwe heye, hemî tiştekê xwe heye. Yanî wez'ê min gelekî berfireh bî. Hîn wela min ez ê camê re pêçkeyê minaqeşe ma beyran çêbî, gotê sibehê diz be berdan. Ewa nama me feza gote re ja mehalê. Ew ji hon navê dikê. Du roj pê çi roj çi gazî min kê gote min qusira min efû ke û dilê te jî nemînî tu pane wecib min jî gote gela me min spas ya wat ke. El muhim cemê re ez de dî han me ve. Ev hatî neve ev sohbeta her ma Arif Ruşdî hata Duhokê. Mane tu vêt insan inkarê neke direw innallah la yuhibbul kazibin. Mirovê direwîn xwedê hez nake. Wextê Arif Ruşdî hatiye Duhokê yani em cemaetê te ketiye kom kirên. Yani şiyo me kom kete serêk û sohbeta gereke yani ketî pîçkek hêd hêd liflivî. Ew bê heta Ew ê dest pê kir ev e sohbeta nuqtê filan û bêvan û kes nemodê. Manê cim ecaya ku dê çûn ev e û sala nuqtê berî nuqtê hatin ev e min hatî nehatî ev ê dêkê careka dî. Min qer hewna danan mihafiza qeza. Wala jê çima nik Şewketê Hecî Mişî min sohbet belkê bû te gobî dubare. Min gotê ez ê mihtac im hinde silehê bide min. Gotê çend bas e? Min gotê 40 xedara bide min. 40 xedara û sê reşaşê tor pêkî. Îno gota min kak mala înqilab dikey? Min jî got na me mirovê teyn dê helgirin. Wala Hazim Yûsifî Nayîfê bo ciwêrê bîne gotê tu bidê em kefîlatê dikeyn. Hîna ku dê başa bin jî 40 qedara û sê reşaşîn hatin me qerkanê vekir û dê şinakeyn. Heta sohbetên me rêveçûn heta bûye şerê berî şerê navxwe teşkîla cêşekê tu jî zanî mane. Teşkîla cêşekê cêşekê mişterek. Lîwa 44 çend hata îlişkê devera Amêdiyê. Mihemed Mihsin bî ame lîwa. Ebdullah Hudê Nêrwayî yê ketiye bî cêgerê wî. Ey mihtacî îdarê bîn, kes nebî ponê manê mamostayêka qarî bê tu nizanî ka mesele çi ye çi niye. Mihtacî yekî bin yanî şêt îdarê rê ve bed. Îna Ebdullah Hud gota Mihemed Mehsûd gotê yekê boşî hey heke em bînî gotê gotê şikir mala Mehsûd eskerî kirî şareza ye. Ê gotê bi xwedê baş e bîra min jî nehat. Wela camêrî telefona min kir pa cama firekê were înişkê çûyê dike. Gote min de bîye zabit îdariyê lîwayê. Tu pê mesulî mesela qus'ê û darî û erzaqî çi tiştekî han û çûn tu pê min jî got gele baş e. Min gote bes e ke ez firekê bikem dil hîn micarî bi deng got kerem bike. Min ewil ca met'am zibota tertîb kir. Min gotê dihîn hem hêne vê xurfê vê qaê û dê zot hête ber we her kesekî me'awneyê cuda cuda ê hêmayê xwe çeveke dê jî min gotê fesaîla ez ê çim ser metbexê rast im tertîbe dê dest ket. Ew bîna piştêngî şerê nav xwe da dest pê kir. Hesen Abdurrehman ewil bî, Îdrîseyek Malayî bî. Ez jî tu nas ya bo be Dilşad. Ehmed Amedî bî. Mihemed Mistefa xelkê Guherzê bî. Selîm xelkê Guherzê bî. Tahir xelkê gundê Sêrî bî. Ehmed Mesîha xelkê gundê Rişeve. Ev hemî Seqole bîn yanî. Seqole tengî bîn. Her yekê de 15 nefer bîn. Û Duskî jî hemî tabi'ê Îdrîs bîn û Hesen Ebdurehman. Bes yanî heqîqeten buaneke wekî Hesen Ebdurehman bêne meydanê. Belê gelekî berkevte bî. Însanekî rast û însanekî yanî yê zalim. Çimkî wextê em doşiyan qir qir bûn, edekê digotê ser Sîlovkê dikevte rûş ava qir qir ava. Me devay gotê tu vê di Rebîekê do do newêrê û ji gotê xeter e jî gelek. Îna Hesen Ebdurehman gote min ew mirovê digel te yê tena anî cuda xelkekî hêve ye. Gotê min in bo çi? Got ez û tu dê du Rebîa dayîne ser vê dirêkê Sîlovkê çimkî gote ke me wê rê girt gote ve qor qorova temîn bî. Înê ke got çi eve xîveta min bê ve Hesen Ebdurehman. Ser Sîlovkê rêzeka çelka bû ya kevrî. Me vedan hema em mayne wê dikê heta qorqora va me qer darayne filan bêvan. 64ê çi nebî. Mesela to çiye gundekî ew mala to çi bûye ewî gundî firavîna te dadigirt. Na na ka çiye bû te dagirt tu do çiye mefrezê. Çi çi berfire nebî. Heke ol boya miqerî meqere meqere zot çêkir bo tu çi bixwe amanek bir bo te bixwe zatînim heke te çiye gundan hema amala to lê nivistî ewan firavîna te jî bû te dadigirt. Ha çi tişt nebî. Yani du defkên makînê dan û sê çar defterek wê cigara weke jî hinde tîtin da me re. Yani çi tişteke dî zêde nebî. Ha eva bî 64 heta teqrîben bîye 65 66 wisa. Maliyet ya kêm bî, çi maliyet nebî wisa yani. Hema îdara cephe jî ser xelkê gundo bî. Her gundekî şonek dana bîyê. Mesela ku avahî rot kir, birinc bo, tûtin bo, germok bo, her nehê yo dehê bo hizbê bî. Sifatê tu wek şexsiyeta wî hez mezinatiyê nedikir. Çimkî mela mî saegel bî î xelkê çî bîro bî. Tu çî bîrê zanî ev doskî jûr ya. Mela mî saegel bî hem yekta. Yani eke tu çi bûyî te berê xelkê bûyî te ew mela mî sadek nenîdasîn. Şexsiyeta wî hinda ew ê dî nebî. Mesela ke mesulekî bêt ezameta xwe girake ve insanekî adî be. Yani wextekî hat bavçû bo hemî wexta jî deh 15 mirovê zîlekê di zîlek gel de hebê. Ma dihokê Umer Dababay miher ew Umer Dababa herdî bes Umer Dababay miherrik bê. Ema deb Elî Esker ema tabi te rasta dihokê. Heta ew bî karê te te wêr her çêbî çûye wêrê. Muhîm tu jî sohbetê zanî nehatine ve. Bî sala notê mekteb siyasî te dev kongreyek bûn hingî hingî sê hizb hebîn mamosta tu zanî. Mam Celal reîs hizbek bî. Fuad Mehsûm reîsê Navşewan mesulê komalatî am bî. Wextê me rûniştine xwarê Minaqeşe çêbî 24 roja kongreyê kêşa lig negirt. Îna Navşêran çû ser ewêdiyê gotê nikeyê ve gotê dê bire hemsal e kongreyê rê ve bet û gotê her sê hizib hel bîn ew Mam Celal her du ku vêk ra gotê bîte hizbê Yeketiyê Nîştimanê Kurdistan. Eva sala nû tê min min hewiya xwe nîşte da. Hewiya min 724 e. Em teqrîben du kodrêt eskerî bîn. Êk xelkê Zaxo bî û ez çûne Qelaçulan wêrê Mam Celal û Mam Hosta Rustem û Kosret wêrê komîniyek kodrêt eskerî kir Qelaçulan. Teqrîben du saeta sê saeta mayne wêrê. Piştî ke em hatîne zivrîne Silêmaniyê. Qitewdiya Silêmaniyê roja ewil ne ya duê Umer da baba emrê Xwedê kir. Koygereyê da. Hema ho wekî min û te palê kursîkê bî çû min rafiqê haşa hizûra. Carekê çû ji duhota vema û palê xwe da kursîkê nav şêra Mistefa çond û sey liv livand gotê kak Umer tawa bûye. Wextê emrê Xwedê kirî Umer da baba kongre du roja teecîl kir. Silêmaniye min eqil kir ne Hewlêrê. Ew te dîne Hewlêr ca ku dî kongre dest pê kire ve şevekê Mam Celal hate da me xelkê Behdîna Findeqê. Hazim gela sohbet kir. Îne Hazim Yusuf gotê Mam Celal gotê belê gotê bes waliye bû me firêke. Bes waliye gotê lo walî bes in. Yanî tundî. Çimkî Hazim Yusuf hingî merûf bî. Îna gote dewalyekê bi wefrêke îna walla wekî vê gomet bîna nime walla heke min du kurê te taveke îna gote ewa be kilik nahên. Gote dewalyekê bi wefrêke min nexlê belê ewa be kilik nahên. Arif Rüşdî derkeftiye siyê kongreyê de. Ev Arif Rüşdî ye. Wexta ma tine vê dike ca ku zî dema mesela cuma tewzî bin û her kesekê komîte û filan bê wan teşkîl kirin û me ji her kesekê wacibê xwe zanî ez bîme ewil ca ez bîme mesulê hîmata qati'ê siyê. Çimkî hemî wexta ew babê Bedirxanan nehde mirovekê me xwe hemî wexta gel me dabîn. Em ez bîme mesulê qati'ê siyê Amêdiyê Sîlavê. Ez new'ê xwîna wî zanim çawa bê ya Ehmed Ereb. Çimkî hingî hingî min vê berkê vena min hin nanî mala wî xwarî. Ehmed Ereb insanekê gelekê muhterem bî, insanekê ney temah nebî. Berpirsê lijna mehelliya me ya Celaliya bî. Sanekê adî bo, muşkilek hebî, hebo nebo. Gozê dike du sê biradera ku ka endamê mektebê hemî sûc coco hazir bî hel kir. Wexta berî ev çûme êrikê Ehmed Ereb az ey baş nebî. Wexta çûme Dihokê neqil bîm. Amêdiyê bû Dihokê ji me tê gotin min hal û qesebe nike jî yekî dibîne Hecî Sedîq Îsax e. Hingî gel me bî. Wexta çûme Dihokê manê her metheb û Xwedê baş e. Tebîetê min jî mezlatê Xwedê şade nayênît. Yekî gota min nala yekî sê çoreke gota min wezê Ehmed Ereb ê hû ye hû ye ê xetera wezê wî hemê xta. Înan min çi kir ez pêdî de çam mala Ehmed Ereb û karê xwe lokim çam mala Ehmed Ereb Ehmed Ereb heta tişt xwar da gel Ehmed Ereb hêm hême li cinê. Min Ehmed Ereb da birê ka diyor wextê çû bo ve jî ez gel çû min hatiye çi kes gel çit. Heke pêşmerge gel mal bû adî bî heke da cara ku di gel Ehmed Ereb çûm da me mal û da şî ku zilme be. Yanî Ehmed Ereb jî hingî ez bû te bêm inê îhtirama wî zêdetir bî. Ehe insanekê muhterem bî. Insanekê muhterem bî muedeb û merdane bî jî. Tu çûba mala wî yanî şiya kurê xwe bû te firoşt. Eva sîfatê Ehmed Erebî. Ew çêxwenek hebû mana wî? Berî sohbetê belê ewî û Hecî Salah birayê Doktor Ferîd ewan gozîna kebî wekî vê govê dibînim gozîna kepir bî kepiro çilî. Hingî çi dihokê nebîn mamosta çi dihoka çi. Hema bes dêro berranî hebî û mala dêw alî çi dihokê dî nebî. Ev neewre û meewre ev nizara filan hemî cihê pezê heywanî û dexil bîn û rast wekî vê govê dibînim. Hema hema la wahidê Hecî Meloyê vêrê wê vetir xir xivetê Qereça bîn. Çi dihokê nebî. Wexta em çûne mektebê em 13 kes bîn. Em du bi hedênê bîn 11 salan. Mesulê me sabah bî xelkê Kosinceq. Yani heqîqeten Tayyip Mihemeda ke bî beworî bî, dayîka wî ya Seragelî bî, ew jî endamê mektebê bî. Nûnerê Mam Celal bî derve. Cimatên mektebê gelek keyf me tat. Û piştî gijî wala rojekê ma têne mektebê nêrê qerebalixe û minaqişe ye û çi çi qewî got hinda teqa nava nizam çi gotî mektebê tatîne dizîn. Bora goyê mekteb siyasî. Kê dizîna kê dizîn him cemaet hemî hatin Umer Debaba, Elî Eskerî û Heme Amir Ferecî Kerkûkî û ew taybe hemî hatin nesa mektebe qepat bî kê birîne kê nebe Na Elî Eskerî Umer Debaba gotê van du behdîniyan gotê em kefîlê torên gotê ew nediziya gotê ew diziya nakin. Êne gotê ponê bora bitirê xistiye stayê wan da. Îna gotê na em kefalatê wan kin wan hebên. Mîm rojek du pêş çûn û laşkira bî hema da hedu sê biradereka wêrê we kiribî. Her daxilî mektebê. Em gotê boşe vê nalê jî em tebrî bîn. Mam Celal netota mektebê wek resmiyat. Bes çorşembiya hemî çorşembiya du saeta dewra tot bû dewra kodiriyê yanî. Ev kodrê to ki Sedîq Elî filan nebî hemî sorî hemî çorşembî dihat du saeta ders gotin hebûye. Rojê şembî aniyê çorşembî careka dê duşembiyê rojekê jî ma pêşmerga texsîs kirbî. Yanî subehê du roja tata mektebê. Yekê bo kadrê te vê pêşkeftê muhîm wekî Sedîq Elî û Hemî Sorî û Ehmed Ereb û filan û rojekê jî tot bû me pêşmerga muhadire da me. Ke dijî wextê Tato çû jî em gel Tato jî adê me nedigote Mam Celal. Ew pêşmergê em gel me digote Mama. Yanî Mama hû ye Mama hû ye. Wila me behsê hindê dikir û her ser êketiyê bêt û yanî xîlafat û mesela dijminatiyê ku du nekin û mesela însanî barî pê ku du bêt ew sohbet heme dikir. Îbrahîm Ehmed jî gelek însaneke şexsiye yanî yê basît bî. Ewî jî subahê carekê gozî me dikir got mektebe gel hewa ya çawa ya çawa hemî subaha carekê gozî me dikir.